Kirîna sarê bi deyn û firotin neqd. Carê eva henê di nav pêşangehê trombêla de heye yan jî ya kêm e yan nîne? Xwedê ya mişe ye ew e. Ya mişe ye hemû goyê alem tê siyara deyn kirît hazir difiroşîtin. Gele jî û para dê ben û naînin dê çin. Carê boçî eva henê xelek we diketin? Yanî mihtacî pare ye, mewzûê hîlê ye, çawa ye? Xwedê ca ew e gele tên miqawil, miqawil gelek uşûlane dikin û para jî diben û naînin. Ew e gele miqawil, çend miqawila li dû ke ew tişteyê kir û pareyê dibir û neînayîne. Vêrê ev ê tu dê siyarekê dê êkî mane deyn. Vêrê kefîl nîne? Hindekê te kefîlê tey bes kefîl jî ka ma dê çi li kefîlê ke dê çi hikmetê dê şikayetê lê key hikmetê bû te kete qist. Dê bû te kete heywê 100,000 50,000 ma dê çi lê key 100,000. Seyda tu çi dibêjî? Belê. Xuda ez bîm tiştekî eger xelk şêt bi xwe li wan de ênane sehab ket gelek baş e. Yanî sergêjek a tê de hey bo xwedanê pêşangehê jî û bo kefîlê jî û bo kiryarê jî û bo hemiya tê de hey. Tamam. Bes li vêrê hel çi ye? Tu bêjî hel çi ye? Da ne serê xwedanê beko bijin pêşangehê bêşî newî ev ê siyare kirî newî ev ê bûye kefîl. Hel çi ye? Xwedê hel ya baş ew e xwedanê pêşangehê xwe jî seheb ket nefiroşîtin ma dibû ser xwe. Ew bi serê hezara hat. Yanî ne bi defterekê bi sed deftera û 200 deftera malê alemê çûyî. Hewalekî me tê re dabî 40 defterê diçûn heta wê govê jî. Du xanî xwe firotin, qet'a xwe firot û ew cayî ji tê hel nehat. Seyda tu dibêjî hel hel çi ye? Hel ew e xwedanê pêşangehê siyarê nedetin yan te digotî hel hikûmet? Xwedê eger hikûmet hez ke dê çareser bît. Eger hikûmet meselen êk girt bigirîtin heqê xwedanê jê bistînî carekê tir we nagirt kesî dî. Deqekê hikûmet dê girîtin û gelekê digirtîn jî em jî dizanîn yê digirtîn nîne pare. Pareyê ka şûlekî da şûl çû eve çi lê hat hikûmet ma dê pareyê ji kî veynî din dibêjî heyvê 20 hezara bide 50 hezara bide mane. Ma 20 zar jî hel e 20 zar jî hel nîne. Li vêrê hela dirist ew e tu nabînî eger xwedanê pêşangehê nedet baştir e. Xwedê ew jî baştir e belê eger nede naçît. Eger eger nede naçît dê parê di berî ka da bît. Bes eger hikûma jî harî kariyê biket êk çav êkî naketin. Xetêt hikmetê ne. Bila hikmet Tentera nedete miqawilêt miflis û kevişte bêne me'reza sewara bikirin û parêt alemê dixwin û dikene sexte û meşrû'ê bi melyon dolara dene alemê. Alemê du du defter yên dê sewara bayê 50 deftera kirît xaniyê hevalê xwe kete reheniyê şirîkê xwe û lê dikete hîle. Hindek cara arîşe ew e miqawil dê çîtin tenderekî wergirîtin parê hindê nîne. Dînar jî nîne. Ez şêm nava jî bînim bes ez navê tu wan nabêjim. Te gotî çend sadê dibîtin xaniyê divê dihokê hemî rehne bin? Sadê 50 xir rehnin. Hera sehke tapoyê. Xwedê bavêt mehkeme jî heta hedekî wekî gotî ev ê zanîtin çi tişt nîne ne muqawileyekî resmî ye meselen çi zeman nîne yê bê pare ye hema bêtin dê şûlî dete vê ku bes dê şnîkayê li me'rezê sara kirî divêt muqawilî resîdek hebîtin heta 50 sadê şûlê xwe bi rê ve betin Paşê heta silfî evel serî wê hema ji te çi ne dê sora li me'reza kirî bide. Vê so şûlî nedet ev sorê yê det ev yê hosa. Yani hema çi yê hat vêt muqawilî ew diyek hebîtin, resîdek hebîtin. Bike pirsiyarekê di vîrê ma hîn dê bo çî denê? Ma hîn bizanin deqekê tu bizan deqekê ma tu bizan yê miflis e tu dê bo çî siyarê deyê? Bo ji dê hikmet deftera saka dete alemin û kem 150,000 te hebin here benqê dê bi xwe deftereka saka înî. Eskerî sakeke 20 deftera de yekî. Here dike sîcet hikmetê rastê be pîçekê sîcet we jî nînin tu nedê tu bizan yê miflis e pare nînin nedê. Em nadeynê îla rehm bî. Ango hîn pê ve çûyne. Ehe wala. Hinek nebîtê ke mas bît nebîn û kem jî nadeynê baweriyê nebîtin. Qonaxa qonaxa çûyî çû. Çû nemaye ewa berê gelek av zehmet ket. Carê ev babetê henê kirîna trombêla ev e fetreke yan ev e şimêj e teqrîben ev tiştê henê hey ev diyar de henê hey ev diyar de henê berev kêmiyê çîtin yan berev zêdehiyê çîtin? Bawer bike berev zêdehiyê çîtin. Bo çî? Xwedê nizanim roj bo rojê telebiyata ser vê tiştê ya min şe siyûleyê kêm e sîkê de li çi erda jî pare bi dest kesê nakevit île li me'reda ev diyar de hey bes li nav pêşangeha. Bes tu nabînî wekî arîşe çêr bîtin pitir xudanê pêşangehê dê kevîte yan jî ser êşa mezin pitir dê bo wî bîtin? Belê ekîd bo wan e ser êşa. Ba arîşe yan jî bêjin ev arîşe hanê dê çawa hel bîtin hel çi ye destê kê de ye? Barika hel ya destê bazirganî de heker weneketin çi arîşe çênabin. Bes tu nabînî destê wî ji evê dê trombêlê firoşîtiyan xwe danê pêşangehê bila siyarê nedetê. Esal me defter ez yê mihtacî para me bije min ez ez siyarê nademe te. Ê ekîd heke ez xwe bijim çênabîtin bes xwe yê denê yanî ê îstîfadeyê bo dikenin kirîn û firotin ya kêm e bi rastî. Vêca li vêrê îstîfadeyê wî zêde ye temaî ye ew jî ji ber hindê ve dikin belê ye. Mam te jî axiftinekê digot. Tu nabînî hindek cara xwedanê pêşangehê trombêla zî nafiroşît yan kirîn û firotin ya kêm e ew mecbûr e van van tiştê henê bike? Na seyda mecbûrî bes miqawil in. Ew yê miqawila, ew yê meşarîa, silfa wan nagirin. Silfê wan taxîrê dibîtin. Ez ê dihên deh seyara kirin, min dê du heyva, min dê heyvekî. Dê ev seyarê firoşine wan neqet, dê çin ew pare welgirin dê bi xwe şolê xwe pêkin. Seyda daxiftin negot. Ez ew pisyara min ji mamî kirî. Tu nabînî hinek cara xwedanê pêşangehê dibîtin zî sare naçin yan gelek kirîn li ser ser siyaran nîne ew mecbûr e vî tiştê henê biket. Ne bawer ke ne me bes muşkîle ew e yanî parekî zêdetir pê den û bazirganê di vê gavê ew meselen miqawilan ew in silfey nade nêzîka. Vêca li vê haletî têtin mecbûr tê tê di vê muamelê diketin. Tu yê baş î bira? Ser çawa ser serê min. Xêr e, trombêl hemî spî ne ve çi çi ye? Xwedê ew hosa divên yanî. Erê bi xwedê xelkî pitir spî divên. Reş û silver û ew renga nevên. Bes spî. Babet eve nîne. Carê hîn bazirganek dihê de def we mihtacî deh defter e, 15, 20 e. Hîn dê bayê hindê siyara denê bi deyn. Bi xwedê ew ê ew ê biket ev şole dê de tê ew ê şolê deyn biket. Dê bet dikirî tu bi deynî difirot te ve neqdî. Hîn we nakin? Na em we nakin. Boçî? Bi xwedê ew nexweş şol e. Yanî mişkîle ye dê te mişkîle û ew piştîngê naynî tu dê revî tu dê çît nayêt pare nade tu ev e mişkîle. Ja ji ber hindê hîn naden an heger we inyet bû yan we. Xwedê ew ê bikirî tu ev şol e yanî dê çît pare dê çît namînêt dê vet. Yanî tu zanî pareke xêr tê de nîne? Na xêr tê de nîne na wala. Deyn û neqd e ew. Kirî tu bi deynî difirot te ve neqdî. Li du mehekê em dê boçûnekê bêjîn, ew jî dibîtin pitriya xelkî li ser vê boçûna henêt razî bin yan jî muttefiq bin. Ew jî her şûlekê hebîtin şûlê min nîne. Her kesekê hebîtin divêtin xwe şaraza biketin tinêt êk şûl da. Hemî kes nabine bazirgan, hemî kes nabine ew kes pêşangeheka trombêla birêve bin yan jî kirîn û firotina trombêla bikin. Anku pêtiviye tu wî karî bikey, wî şolî bikey ev ê tu xwe tê de dibînî û şarezayiya xwe tê de diyar bikey. Ne şolekê hosa bikey dimayîkê heta hefkê wekî dibêjin bikeviyê yan jî gelek arîşa li paş xwe bihêlî ev e jî bibîte sedema hindê ku arîşe çêbîtin bo xwedanê pêşangehê, bo wî ev ê dibîte kefîl, bo wî ev ê Trombêlê dikirîtin ku arîşe xwe çareser biketin. Vêrê jî zivrîte layenê neşarezaya me di kirina wî şolî de yan wî karî de ew ê em li dikeyn. Bîner bin ji bo xelekên bihêtin, Xweda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewe.